Nava Tirkiyê de heta Bakurê Kurdistanê jî ve Erdogan weke Serokê AK Partiyê û Serokkomarê Tirkiyê hatinûçûneke zêde dike girêdayî bangeşa ji bo sala dahatî. Li derve jî bi taybetî jî li derveyî sinûra destêwerdaneke zêde dike bi taybetî jî weke ew îmaja pê dike ji bo parastina sinûrê dixwe digel welata bi taybetî ji aliyê Sûriyê ve û Rojavayê Kurdistanê. Heta çi rade karîgerî li ser paşeroja Tirkiyê û siyaseta Erdogan bin ku wekî tê behskirin operasyoneke nizîk di rêkê de. Birêz Umran Mensûr parêzer û çavdêrê siyasî ji Parîsê bi rêya Skypeê tê digel me dibe. Birêz Umran ev demê ya baş carê erêkirinek û neerêkirinek vê carê dê ji bo Erdoganî giring be yan jî dîsa bê erêkirina Amerîka û Rûsyayê operasyona li ser Minbic û Til Rifetê dest pê bike. Belê hûn bi xêr hatine. Na erê Erdogan wê bi a xwe bike ji ber ku ew lê dinerin weke Tirk, weke heta sîstema a hundirê Tirkî jî a bêdeng weke hikûmeta wî nê hundir heye. Ne bes Erdogan tenê ew dixwazin nerînkê di bidin Tirkiyê ew dixwazin bêjin ev ya weke xeterekî pir mezin e li ser emna wanî a qewmî weke dibêjin. Heger bi rastî ew ya giş yanî tiştê çêdibe giş ji bo dîroka Kurdî ye. Ji bo mafê Kurda ye li Sûriyê, li Kurdistana Iraqê ye, li Îranê ye û li Tirkiyê helbet. Erêkirin nema girîng e ji Erdogan re ji ber gelek tişt hene. Yanî Erdogan ser çar tişta kar dike ana yek jê dibê belkî Rûsya ne valayî ji min re Ukraynayê daketiye, yek jê jî dibêje ez ê belkî ez van hinek geleka ez vegerînim erda Sûrî ji bo demografiyeta a Kurda jî bê guhertin. Heta demografiyet giş Ji ber ku gelek daqîhatî a sîsiya li ji Tirkiyê re yanî girîngek heye Erdogan li ber çûnê ye yanî milet nema didu Erdogan ji ber lo yanî Erdogan dixwaze weke çave milet ji hundirê xwe û meşakilê xwe nî ê ekonomîk tiştê çê dibe li hundirê Tirkiyê ku wereqayê na dadikeve rexnayê ra gelkî temenê namîne dixwaze nerîna milet bibe ser tişkî din berî ev hilbijartinê a serokiyê çê bibe jî û a girîng e bi rastî ji Tirkiyê re dixwaze weke Li gor nerîna wê a ev dîroka kurdî a çê bûye hundirê Sûrî ji 10 sala 11 sala û vir de Kurdê Sûrî weke navekî ji xwe derxistine û bûne weke helîfekî ji qewetên enternasyonalî weke Ewropa, weke Fransa, weke Amerîka dixwaze vê jî bişkîne. Lê girînga Erdogan nerîna min de zehmet e bigê serî ji ber ku heger Tirkî jî li gor yasaya Sûrî û Îtîfaqiya Adana giçê bûyî 30 kîlometr tenê jê re weke datênê ku derbasî Sûrî bibe nekare ev 30 kîlometr nagê hidûdê Qamişlo jî lê dûrakê bajarê Hesekê û bajarin din hene ê dûrî sînorin avana giş di destê Kurda de ne wê dûrî vê sînorê ji ber lo Tirkî Bes bi ew metirsiyê jî heye bi tenê wan 30 kîlometran neraweste çunkî hema di binere de Rêkeftin û agirbest hatine binpêkirin ji aliyê Tirkiyê ve bi taybetî jî di navbeyna wê û Îran û Rûsyayê de û navçe jî hatine yanê dagîrkirin. Çi yanê piştrastiyek heye ku ji wan 30 kîlometran derbas nebit? Ti carî bawer nakim ku Tirkî yanî aştiyek bê li Tirkî bê danîn dijî ew dûrî mavê Kurda yanî divê Tirkî xweşik vî tiştî nas bike. Yani çi gilhindirê gilhindirê Tirkiyê bê jî şerê xwe ana weke serokê Tirkiyê gefê xwe davê ji hindirê Sûrî biya li hindirê Kurdistana Iraqê be ji derbas bûm û ceşa xwe leşkerê xwe ev aya giş şerin ê dûrî dirêj in. Yani ev şerê dûrî dirêj miletên li vê mantiqê ti carî nayê rawestin. Û miletê Tirkî jî bi rastî teebiyê ji vî karî yanî ana ev karê ku dibe Erdogan gelekî bi navê misilmantiyê kar kir dijî Ewropa jî. Ev karê hanikê zehmet e bigê serî û bila xes gi berxwedanekî Kurdî hebe ji vî alî de û gi leşkerê Tirk bên kuştin sibê gi meytê wan herin hundirê Tirkî wê gelek te'de li hikûmeta Tirkî bê wê Tirkî dîsa vegere weke sîstemekê dêne ji ber ku divê em nas bikin yanî weke şebekakê pir mezin e siyaseta polîtîk a Tirkî çêbûye. Tu dixwazî derbasî Îtîhad Ewropayê bibî ji alîkî de ev bêtirî 19 sala sekiniye. Dixwazî xetekê di orta Rûs û Xerbê de û Amerîka de ev jî nema bi cî tê ji ber ku giv Amerîka wana re bisekine nekar wê dîsa wê bişke wê nekar ji ber ku dê dilê Rûsya bihêle û nekar li alîkî bîn yanî NATO de yê ji alîkî de û hevalê Rûsya ji alîkî de ev gelkî zehmet e bi rastî gi ev siyaseta polîtîka wan berdewam bike. Bê nas bikin ev polîtîk bes aniyê yanî bes heta demek kin e ew ne zî. Ez behsa vê xalê bikim wekî ha em kurdewarî ji de dibêjin leystina li ser du werîsa bi zehmet e bes wekî nûkeş ji aliyê siyasî ve tê temaşekirin Erdogan ser du werîsa dileyse û û kart jî destî dane li beramberî Amerîka Ewropayê karta penaberan bi kar tîne ji bo pêkanîna her mebesteka xwe. Û li beramberî Rûsyê jî bloka Rûsyê û Çînê jî heta mesela Ukraynayê jî de karta bi kar tîne. Heta kengî dê ev karte yanê dê destê Tirkiyê de bimînin? Polîtîkek heyî gelkî kwîr e, di belkî heyê Tirkayê jî heye û yanî bi teban gelkî zehmet pê bilîz jî. Belkî bi xwe Ewropî dixwazin ew bi xwe xwe bibînin û ew xurt e yanî. Ji bo rokş roja gêketinek pîs keve divê em nas bikin dewleta Tirkî dewletek ne îdeolojî ye. Dewletek ekonomîk e, iqtîsadî yanî. Ev iqtîsad bikeve milet giş ji dû hikûmetê vedigere û ev dewlet dikeve. Ne wek ana min bêjin dewleta Îranê. Îranê dewletek îdeolojî yanî li ser tiştan rabûye Ge fikr û raman xistine serê miletê xwe de dijî efkarên wê yanî. Tirkî ne wilo ye. Ji ber wilo wexta ku Tirkî vî karî dike û li ser sê şîrîtek di bi rastî Tirkî jî yanî di van deh salê dawî de gelek dijmin çêkirin ji xwe re. Yanî li heta destê giya Lîbya, di destê êna dijî bû dijî Mesrê, de bû dijî heta Sûrî, de ket Ermînya de û tiştin dikirin yanî li ajarê dijî Tirkî şerin pir mezin kirin di hundirê xwe de înqîlaba gi çêbû. Dixwest Tirkî yanî heger serokin dihatiban ji pêvî serok Obama û Trump belkî ana Tirkî tune ba jî wê çaxê ji ber ku hundirê Tirkî gelkî dikeliya. Lê me dîsa vegerin yanî Tirk gelekî bi şer û bi guftûgo û bi gefa daxwaziyê xwe bi cî tînin û Ewropa xweş zane ev polîtîka hinkê berdewam nake. Ji ber ku çi polîtîka hebe divê aştî tê hebe. Dawiya me dawiya. Heger aştî tê tune be Divê em ji xwe re mîsalkî bînin. Heta li Spanya yanî şerek çêbû, heta gana re yanî rawestin çêbû, heta tevcîra tundî li Spanya bûn berî çend sala bi herika pas kir yanî. Yanî tiştên wilo hene divê gerek ha polîtîka a Tirkî haya wan jê hebe. Lê mexabe pir mezin e li Rojhilata Navîn gelek yanî mavê xwe distînin bi zorê ne bi gota. Temam. Rêz Emran Mensûr, parêzer û çavdêrê siyasî ji Parîsê bi rêya Skypê gel me de bûn. Gelek spas bû.